پاریس تۆزەخوا جێبەجێ کرد و bi 12 balafran êrîş kire ser paytexta rêxistina Daişê. Şeva derbasbûyî û piştî du rojan ji êrişên Parîsê gotê de 132 kes hatin kuştin, balafirên Fransa 20 êrişên azmanî bo ser çekdarên Daeş lê bajarê Reqqayê encam dan. Wezareta Birevaniya Fransa dê beyanameyekê de ragihan. Piştî êrişên ser Parîsê wek tolhildanê di rêya 12 balafirên cengî ve. Gu ji bingehên havpeymanan ji Ordun û Îmaratê derketin, 20 êrişiyan bo ser Daeş lê bajarê Reqqayê encam dan. Her wiha diyar kir, balafran lê başûrê Reqqayê navendeke leşkerî gotê de çekdarên Daeş rahînan encam didan kire armanc. Lê Bakurê Reqqayê jî cebelxaneyên çekan lê ferqeya 17 kire armanc. Lê gorî çalakvanên Reqqayê bi sedema teqînan dê cebelxaneyên çekan de dengekî xor dihat bihîstin û bajarê Reqqayê hat hejandin. Berî bombabaranekirina Reqqayê, Fransa û Holand serokê Fransa ragihand ku Fransa dê bi tundî bersiva encamderên teqînên Fransa bide. Ev êrişên Fransa lê Sûriyeyê li dijî Daişê dê demekê de tên, gu wê rêxistinê di heyama çend rojên derbasbûyî de çend cihên giring ji dest daya. Di hefteya derbasbûyî de artêşa Sûriyeyê dûrpêça çekdarên Daişê ya got 2 salan dirêj kir lê serfiroxaneya Kuêrs lê bakurê Rojhilata Helebê bi dawî anî. Roja îna derbasbûyî rêxistina Daişê bajarê Şingalê û bajaroka Holê ji dest da. Di heman mijara şerê li dijî Daeş da. Amerîka bo cara duwem çek û bêdawîstên leşkerî şan ji bo Hêzên Sûriya Demokrat. Berpirsekî Amerîka bi Ajansa Reuters ragihand. Şembiya derbasbûyî Amerîka çek û bêdawîst da 5000 çekdar got pêk hatin ji şervanên YPG û çend hêzên erebî got dijî Daeş şer dikin. Wî berpirsî Amerîkî amaje bo yekê jî kir. Amerîka piştrasta got qasa domiya çekan gihişte cihê mebest. Dê 11 meha derbasbûyî de jî Amerîka nîzîkî 50 tan çek û teqemenî şande bajarê Hesekê. Digel derbasbûna demê de bere û aliyên dijî Daeş zêde derdibin û şikestinê Daeş jî bêtir dibin û li gorî şarezayên grûpên tundrew Daeş derbasî qonaxa vekişanê û ji destdana hêzê bûye. İbrahîm Adem, Ên Art.